Esselamu aleykum ve rahmetullahi berekat. Ev der hecirka gundê Xelîla ya. Ev der bi xwe jî gundê Xelîla ya. Ev der jî çala wê ya. Û seydayê mala Abdullah Kurdî ya û seydayê mala Îdrîsa. Belê, gelê xweşk û birayên hêja, her wekî ku hûn dibînin 25 heyva tebaxê ji sala 2021 roja çarşemê li gundê Xelîla ev çala ha çala Hicirkê ye. Hicirka ku seydayê mala Abdullah Dersa Quranê ji zarokê gundê Xelîla re gotibû û hê kal û pîrê me yê ku ser sedsalî re ne a sax in ku li ba Sêdayê Mala Abdullah dersa Quranê xwendine di vê hicirka ku beriya niha we dîtî de. Ev jî çala wê bû ji nêzîka 50 sal berê ku Sêdayê Mala Abdullah wefat kiriye hê ji hingî ve nehatibû paqijkirin. Tije bûbû nîvî ji kevira û ji heriyê. Xwedê Teala xêra ser sebeba mezin bike û yê ku te'b û pê de dîtin. Seydayê me Îdrîs bû sersebeb û gelek gundiyên me jî Xwedê Teala xêra we qebûl bike alîkarî kirin, me paqij kir. Înşallah em ê ser devê wê jî bi batonê em ê bigirin û em ê tije av bikin ku bi selametî bê înşallah însan jê feyde bîne. Belê devê vê çalê devê vê çalê vekirî bû ji zarokan re zaf tehlûke jî bû. Carna zarok dihatine vê de dersa Quranê dixwendin em di tirsê de bûn me digot zarok in Xwedê neke bikevnê de. Înşallah Xwedê Teala me muhafaza bike ji bela û musîbeta em ê ser devê wê jî em ê bigirin. Belê gelê temaşevana û Ezîz ê Hacî Beşîrê Delalê Xwedê Teala jê razî bê wî jî îro hat alî me kir û gelek hevalê me yê dinê jî alî me kirin Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Û ka were nava wê jî şanî me bike bê çiqa kûr e maşallah. Yanî ev çaleke dîrokî ye. Ev çaleke dîrokî ye maşallah. Hûn ê bînin ev dawiya wê ye. Ev dawiya wê ye em ê hê jî paqij bikin. Zaf ferah e maşallah. Gelê temaşevan e. Gelê xweş û birayên hêja. Xuya dikî. Belê rastî wadê ku me çi av û melûma wadê me got em ê ava wê der bixin û em ê paqij bikin me got qey kunçalkeke çalike tûşka di rojekê di roje de em ê çê bikin me piştî ava wê vala kir me dênê xwedayê de maşallah Çaleke qerrase derket. Bi rastî mizêna di sê metre belkî sê metre û nîv çar metre heya yanî bi lingan hov diketî lê derdiket. Îca beriya paqijkirinê ya beriya paqijkirinê îca me got em paqij bikin yanî belkî me paqij nekiriban piştî ku 50 60 sala piriya ku lewitî û devê wê jê zehf mezin bû çiqa û sel û ba û baran û hatibû me berê wê hawê wê tozê wê baranê hemî ketibû êda. Ji Xwedê ji Seydayê Menalê Kurdî razî be heqîqeten ew îna xîret da me û em teşwîq kirin ku ev êna jî xêreke carî ye. Heqîqeten xêreke carî ye ku eger kirse em Mehekê gerek wisa em du meha yên pê ve bimênin lê gerek em paqij bikin. Îca bi vî awayî teşwîqa me kir û me jî me jî xwe dayê de û camêrê mîna hazir jî alîkarî kirin Xuda ji me teva qebûl bike înşallah. Bi izna îlahî li ser devê me em qepat bikin û em çije av bikin înşallah. Malûm e vê derê me dersa zaroka digot îhtiyacî hebû bi avê gih me fetxwar gih em diçûne taharetê bi vî awayî em diçûne va malê cîrana heta misînek av bîdonek av didane me. Îcê bi izna Xuda ku çişê bibê bi izna Xuda arza bi îhtîyaciya kesî ji jê bi avê namênê em ê ji xwe li derê îhtîyaciya xwe pê derbas bikin û biguherîn. Careke dî jî Xuda Ezze we Celle xêra me û camê re teva qebûl bike û bike xêreke carî înşeallah Teala. Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul alîm.